Vêga em mala Xidro evê çolê mala Xêlit û mala Hesen û Elî û Emerê Hecî. Ma herkene gundkê Xecê, gundkê Silo, Serdêv û gundkê Elî û Ba Mezrût û nizan ku ye. Ev hemû Smaîlkan e. Em jî Smaîlkan e. Hemû zuriyeta Xidir û Eyrî ye. Seyîdî Serdêv yek e. Gundkê Xecê di do ye. Gundkê Elîyo sisê ye. Serê kurê çar e. Ba Mezrû te we pênc e. Letîfa Mala Hecî Silêman e ji wî gundî bû. Û Peyrûza Mala Hecî el gundkê Silo bû cem Memê Xweha keça Emerê Hecî bû. Ev Mela Brahîm birayê wê bû li Bêcirman. Di bira ne. Yekî feqîrî bû û yekî bi dinya xwe pêlewan bû, jê hatî bû. Tadilê feqîr dikir. Ez û bavê xwe rehmetî rokêm çûne Bêcirman, got kurên belkî rokê ez nesekinî bim, bavê min ji min re dibêje em hê tev de ne, em cêlekê ji xwe re digerhan. Got ha ha eva ha aviya me ya. Ya got kalkê me nav dihatî kuştin birayê wî kuşt. Birayê wî kuşt, vê cihê wextê nekuştî ji ber birayê xwe baz da hate gundkê Silo. Nav şehîd a. Got ez vê tadê qebûl nakim û ez nema karim ya ez vê bikuşim ya ew ê min kuşê. Hate gundkê Silo. Vê ji zeman tê ve çû sê çar zarokê wî çêbûn, mezin dibin, ew dibin. Pêrê rokê dibêje pîreka xwe, dibê here nav wê avîka ma bêcirman, bê ma tiştek fêkî ji me re jê nayînî. Got hele me ji bir birayê te baz dayiya, birayê te xeber xeberina jî bêjê min û ez nikam dêy bikim. Got min îş te re gotiye û dixwazê neçe. Sehî de bêhnteng in. Êvayê ka çûye çi îşî dike rêzberê xelkê ya. Pîrekayê çû nav pavîkê ga tiyê wê û kurba tiyê wê û kurê xwe her tî nav aviyê de ne. Kur û nekir ji wê dê ji bêcirman ji linga carke dî behgere hate gundkê Silo, gundkê Silo ev gundiyê û qereqol e tê de ya. Neqserê neqebê dibêjinê de. Meyîza ji lênjberiyê hat got kanê ez ê qet tiştê xwe nekirine tu neçûya. Got îşê min derket û min nikarîbû herim îşê min got wey te gotina min erdê da. Got rake got karek kir ki elî mêradiya xwe ecûbe ecibênê. Heke darekî lêxe şeqa min kir got hêdê hêdî îfadan bigire. Got çi ye? Got lê çû birayê te û biraziyê te her dikî nav aviyê de ne û nehiştin got jê bitemênim jî bê kay çi bê. Çi di aviya we de heye? Weke cuhtekî cuhtek nebû ji were ka havê rizî ha na xwe dibê sahibê de halo. Em sere bûn hat palê de bûn ew ji bo me re bû. Xwedî erza min jî şikand û wey wey min ji ber jî baz daye û hê jî qîmayê min nayê. Rabû vê ji êvarî şîv nexwar û lê ekil çêbû û hîsîleheke xwe peyde kir got ez ê çim ilê wî bikujim. Ez ji ber jî bar dikirim û dê qîmayê nayê. Bê birayê wî jî li gund li Bêcirman got heke bihêvê te çi ket birayê min hebê bi xwedê wê min hersa pîreka wî ji ka û min berdaye ji ber min baz da wê îro xwe gihênê min. Kurê xwe jî bi xwe re anî û hat. Ku heta ji gundkê Solo rabû hêdî hêdî hêd sîlehka xwe jî peyde kir bê ka kê dayê da. Milê xwe vekir û ber xwe vekir û hat hat dine dora wane hemî tûrişkin. Ew aviyê gund bêjin. Tu nikarî bikê nexwe kima dera. Weke me digot dirihê gundkine topik. Ew weke wa dirhine kes nikare bike nava tûriş vekî zem dikin. Devera ku dikevne nav de dever heye. Çû deverê devera tane tayçika xwe nas dike. Got meyza li deverê xebitî, got birayê wî bi sîlehê rûniştiye gotiye kurê xwe jî goley vayê hat. Vê ji lê Xwedê got me bibînê weke tişkî destê wî de hîde dî û bûye rehinka sibihê. Vê cihê nema min nedîtî tivingê berdê bikuje. Got ez ê çi mala xwe birtenim birayê xwe amê xwe kujim. Tu birayê xwe bikuje mala xwe bîlatê. Û di wê qeherê de di xezebê de na li ber sekinî got terq. Nekuşt. Û laşê wî ji wê dê ji careke dî anîn. Laşê wî dibêjin biniya gundkê Xecê şêwil heye rêya ku ev rêya ku birine Kekerboran. Vêje hind bê Elî Xidro ew e ev Xidroyê talî ema got me jî û hind bê na ew ê kuştiye alî danê wê dê laşê wê ji zêrêta pûçko dîsa laşê wî nekirin nav xwe de li wê dê dikeviya wî şêlkî de ya. Binya kundkê Xecê rexê rexê Bamezlûd da. Û hê dorayê hicrîye giwar e û filan û bêvan. Êdî wextê ku vêce ew zarokê wî ne gomê vêce mezin bûn û ew ew awa da. Zeyî da gomê ber xwe de şêne eskeriyê, eskerî dixwestin. Mehkûm û kes neçû eskeriyê. Gomê çilo ki çilo nakin, got hema ji ve her çar bira pêtir çêtir nîne. Na ji me ne. Bê em pismamê hev in, Smaîl kî ne, ne ji bavkê me ye. Em ê ber xwe de şêne eskeriyê, ev jî sefereke çar însan in. Vê ji pîrekê ku hat ji wan re got, Golem Xwedê Seyda qirara xwe daye, wê we şiyandine eskeriyê. Vê jî dixwazî herine eskeriyê û dixwazî asûzeke xwe bikin. Got pev şêwirî, got ê mey got hatî xirabê qesê Elî jê re dibêjin. Hicirka wî ê li wir e. Got ez xwe pîreka wî got xwe de ê me me derkevne dinyayê. Got Elî hingî îşçî bû. Got kur û nekir pîrekayê pire pîrekayê xirabqesrî bû. Eliyê me hate xirabê qesrê nav xirabqesriya û Hesen û Xêlid Xalid ê we ye û Hesen ê ku çû şiwêşkê tev de çûbûne şiwêşkê. Feqet ew wextê Hecî Silê ji wê dê çik bû gelek tişt hatine serê Seydê Mala Xidro.